Navê Xwedê mezin û dilovan qutabiyên delal berdewamîn bo pêşkêşkirina vîdeoyekanî wanekanî ji bîrkariya pola nehê. Qutabiyên hêja Xwedê hez ket vê vîdeoyê de em dê hewl deyn çend pirsiyarekê taqîkirina niştîmanî bo heweyên hêja deyne diyarkirin û herwesa dê şirovekeyn ku me ev pirsiyaret melzemeyekê de bo hewe xirve kirîne û dê bo heweyên hêja deyne diyarkirin û dê li ser axivîn. Derê bihayê nan bîne derê. Qutabiyên delal êkem tişt em dê yên sehkeynê me yasayeka heye yasa bêjte me sercemê goşeyên ji derve di çendlayekê kût de yeksan e bi 360 pile. Watayê li vêrê çi ye? Watayê ew e çekê şaşê mezin keyn vêrê de. Eh. Vêrê de heke em sehkenê qutabiyên hêja sercemê goşeyên ji derve kîj bîn ew ê me nîke gotê ha ev e hemî ne. Ev a hemiya sercem wata komkirin. Em dê va hemiya kom keyn û dê yeksanî bi 360 keyn. Dê hemiya kom keyn û dê yeksanî bi 360 keyn. Qutabiyên hêja di vêrê de ev nûne zêde ya derkeftî ev ê em dê jê beyn û di vêrê jî de gelê qutabiya ev nûne ya zêde ye 360 pile ye hema nûne hatiye nivîsîn 360 pile. Piştî em va hemiya kom keyn gelê qutabiyan sercemî ha behsî vê hê sercemî em dê kom keyn. Dê bi me derkevî 45 nûn. Hemî nûn in dê bine 45 nûn. Yeksan e bi çend? Yeksan e bi 360 pile. Paşê qutabiyan em dê her du la dabeşî wê jimarekên ew gel nûnê çunkî di vêrê de çi ji me divêt? Bihayê nûn ji me divêt. Nûn ka dê bo me çend derkevî? Her du la em dê dabeşî 45ê keyn. Piştî em dabeşî 45ê dikin gelê qutabiyan ev 45e dê li gel vê 45ê çî dê çi bo me mîn teve? Dê mîn teve nûn ya tenê. Ha ev e mave nûn yeksan e. Paşê wextê em tînîn 360ê 360ê em dabeşî 45ê dikin qutabiyan dê encam derkevî çend? Dê encam derkevîtin heşt. Vêrê de bihayê nûnê bi me derkevt çend? Derkevt heşt. Ê di vêrê de em dê rabîn sehkeyne helbijartina çine serî ve careka dîtir dê sehkeynê ka ew kîş helbijartina bo me derkevtî heşt. Aha ev e helbijartina ya ey jimaran bo me bihayê nûnê derkevt çend? Derkevt heşt. Ev e bersiva vê pirsiyarê me îna derê. Gelê qutabiyan gelek cara hema pirsiyar ya hatiye gotiye te sercemê goşeyên ji derve di çendlayekê ku de dibîte dibîte çi? Vê tu bizanî dibîte 360 pile. Gelek cara hema yasa xwe bo te kiriye helbijartin û ya îna ev e yekî ji nimûneyê giring in. Belê qutabiyan heke em sehkeynê me pirsiyareka dîtir di vêrê de ye hey. Ew bizanim pirsiyara 38ê ye. Pirsiyar çi dibêje di vêrê qutabiyan? Bêjte me jimara layên hê bo çî me xet bin ra kêşa da tu bizanî ku jimara laya ji me divêt. Jimara layan çend layên rêk bîne derê. Jimara layan di babetê çend layê ti rêk de me çi em çi amaje dikên? Em danîn nûn. Wata nûn ji me divêt. Ê ku sercemê pîvanên goşeyên ji nav dayên wî 2520 bît. Vêr de gelê qutabiya em dê çawa bihayê nûnê îne derê. Me yasa heye ya sercemê goşeyên ji nav de. Yasa sercemê goşeyên ji nav de yeksan û 180 pile lêdanî nûn jê biçin du. Di vêrê de sercemê goşeyên ji nav de ka ya daya me hê ku sercemê pîvanên goşeyên ji nav de çend e 2520. Em dê cihê sercemê goşeyên ji nav de 2520ê danîn û yeksan e bi çi? Yeksan e bi aha ev e timamiya wê em dê nivîsîn yeksan e bi 180 pile lêdanî nûn lêderkirinî du. Gelê qutabiyan vêrê de her dema te 180 lêdanî nûn jê biçin du hebît yan her jimareka te lêdanî hebît. Tu şê hema her du la dabeşî wê 180 bikey da kurtkirin gelêy da peyda bibî da kurtkirin gelêy da biçît. Paşê qutabiyan em dêne ser timamiya babetî. Piştî ku em kurtkirinê çêdikin gelê qutabiyan hê ev 180 e gel vê 180 çû. Li vêrê de mave çî li vî layê kertî mave non lê derkirin do eve non lê derkirinî do. Wextê em tênîn 2520 dabeşî 180 bikin encam dê derkevî çend? Dê derkevîtin 14. Eve kurtkirine gelê qutabiyan tişê sifrê gel sifrê bey û 256 dabeşî 18 bikey dê derkevîtin 14. Paşê qutabiyan manê wextê gura û nûna me layekî bît û jimare layê dîtî bit layê dîtir bît û layê nûnê me jimare hebît em çên dijî vê jimanê we jimarê wergirîn yan vê jimarê beyne layê dîtir beyne layê jimarê yanî beyne layê çî beyne layê 14. Piştî em evît beyne vî layê dibîte hêya sal ve dibîte ya muceb wata dibîte 14 komkirinî du nûna me yeksan e. 14 komkirinî du bikin dê derkevî çend dê derkevî 16. Ev 16 derkeftî çi ye? Yeksan e nûn hê nûna me derkev çend? Derkev 16. Wata gelê qutabiyan vêrê de ramana wê çi ye? Yani ev çend layê sercemê gûşeyên ji nav dayê wî dibine 2520 ew şêwe çend laye çend derkev 20 e biborin çend e 16 ye. Wata ew şêwe çend la hene 16 layê te wata wê li vêrê ew e ku şêwê me çend laye 16 laye ev e jî salekê taqîkirina niştîmanî yê hatî. Nefsî deqê vê pirsiyarê gelê qutabiyan bû hewe pertûka hewe da bi şêwê helbijartina hey bes ne bi şêwaziye hê. Wêrê de pirsiyareka dîtir ya li ser hatiye kirin bes deqê wê yê guhorê ev pirsiyare ya li ser înay. Jimara layên çend layê rêk wata nûn işte vê me nûn derê xist derkev çend? Derkeft 16. Wata şêwê me çend laye? Şêwê me 16 laye. Pirsiyara 39 qutabiyan vêrê de pirsiyar bêjte me jimara layên çend layê rêk bîne derê jimara layan hêd vêrê de jimara layan wata çî wata nûnê bîne derê. Kengî ku pîvana çeqa gûşeya wê 18 pile bît. Qutabiyên hêja babetê çeqa gûşe de wextê bêjte me jimara laya bîne derê yasayê ev e. Nûn yeksan e 360 pile dabeşî çeqe gûşe. Ê çeqe gûşe de me çend e 18. Em dê 360 dabeşî 18 keyn dê nûn derkevî çend? Derkevîtin 20. Ev nûn e ramana çi ye? Yani çend laye. Wata şêwê me çend laye? 20 laye. Jimara laya ji me divêt. Hê gelê qutabiyan me got yasaya jimara laya di babetê çeqe gûşe de çi ye? Yasaya ev e vê tu bizanî nûn yeksan e 360 pile dabeşî çeqe gûşe vêrê de 360 dabeşî ev çeqe gûşe ka pirsiyarê di vêrê de ye de me gotiye çeqe gûşeya wê 18 bît deyînîn danîn 360 dabeşî 18 keyn piştî em kurtkirinê çêdikin dê nûna me derkevît 20 wata şêwê me 20 laye. Heke em sehkeyne nav helbijartina de qutabiyan dê sehkeynê helbijartina elîf helbijartina durist e û jimara laya ya derkeftî 20. Belê qutabiyan pirsiyara çilê çi dibêjît? Pirsiyar dibêjît çêwê heflayê rêk ku dirêjiya layekê wê 6 santîmetr bît bîne der. Yekem tişt gelê qutabiya çar helbijartinê dayîne me ev helbijartinê me. Em dê me yasa heyî yasa çêwê çend layê rêk. Yasa çi dibêjte me? Bêjte me nûn lêydanî la. Nûn çi tişte jimara laye. Em dê çawa zanîn jimara laya di vêrê de çend e gelê qutabiyan? Hê dibêjte me çêwê hefla. Wata nûna me çend e di vêrê de? Nûn hefte. Ev li vêrê em dê danîn nûn yeksan e bi heft. Pêzanîn em dê li dev xwe secil kin da em zanîn di çawa di yasayê de bi kar ênîn. Ê piştî hingê me gotê yasa çêwê dibêjte me nûn lêydanî la eve nûn me destnîşan kir. Laka bêjte me dirêjiya layekê wê çend e? 6 santîmetre. Wata di vêrê de la jî me hey çend? Me hey 6. Ê yasayê dibêjte me hema dê nûnê lêydanî layekê çend e? Ew dibîte çêwê Ew ê heft layê. Vê de qutabiyan çêwe yeksan e, heft lêydanî şeş, dibîte 42, 42 çi? 42 sentîmetr çunkî li vê de ev sentîmetra ya daye me. Wata çêwê heft layekê rê ku dirêjiya layekê wê 6 sentîmetr bît derkev çend? Derkev 42 sentîmetr. Wek em sehkirine nav her çar helbijartina de, helbijartina elîf, ya A, B, C her wesa ya D kîşke 42 ya D 42 e. Ji ber hindê em dê helbijartina D helbijêrîn dibêjin ev e helbijartina durist e. Kengî piştî me pê zanîn ji hê nûn û li gel la me dev xwe secil kirî û çêwe jî yasa wê bêjte me nûn lêydanî la piştî her du me lêyday bû me derkevt 42. Belê qutabiyan her ji beşê pêncê pisyareka dîtir pisyara 41ê ya hatî. Pisyar dibêjît heke dirêjiya du layên sêgoşeyekê 5 metr bû û her 5 metro û 8 metr bît. Mewdayê di şêyan de bû dirêjiya layê sêyê wata nûn kîşke. Qutabiyên hêja ev babet li ser çi ye? Wanî her sêgoşeyeka me heyî Evê sêguşê sê layê tey. Bes vêrê de du layê daye me. Yê gotiye me mewdayê layê sêyê çend e? Mewdayê layê sêyê çend e? Wata dirêjiya layê sêyê vê di navbeyna çendê heta çendê de bît. Me gotê rêka ji hemiya bi sona hêtir ya kurtir, rêka kurt ev e. Tu dê çi key? Tu dê carekê van her du jimara kom key. Dibêjiyê 5 komkirinî 8 derkeft 13. Cara duê tu dê çi key? Tu dê jimara biçîk jimara mezin bey. Me 8 hey, 8 5 lê der biçin, dê bîte 3. Heke em seh kenî ev her du jimarê bi dest me keftî çi û çi ne? 13 û herwasa 3 ye. Tu dê seh ke nav helbijartina de. Ka 13 û 3 dikevîte nav kîş helbijartinê de, tu dê ew ê helbijêrî. Heke em seh kenî helbijartina bî, dê seh kenî 3 û 13 her du yên nav de wata bersiva durist em dê bî helbijêrîn ku ev mewdaya dikevîte navbeyna 3 û herwasa 13 bît. Yani ev nûne wata jimare. Ev e jimareyeke hê mezintir e ji 3. Yani vêt ew jimara mezintir bî 3 û biçûktir bîtin ji çendê? Biçûktir bîtin 13 bû. Çunkî da mercên layên sêgoşê li ser bêne cê be cê kirin. Ev e pisyareka geleka giring e û rêka kurt ya baş ya bi sanehî ev heye. Em dê vê rêkê kar înîn. Pisyara 42ê gelê qutabiyan pisyar dibêjît heke rêjeya hawşeyabûna du sêgoşeyan 7 li ser 3 bît. Ev e gelek gelek ya giring e gelê qutabiyan. Vêt ha vê tu bizanî. Ev e behsî çi ye? Ev 7 li ser 3 ye. Ev e rêjeya hawşêwebûnê ye. Rêja hawşêwebûna du sêgoşan e. Ê pisyar vêrê çi ye? Pisyar vêrê ev bêjte te par rêja rûberê wan dê çend bît. Qutabiyên hêja me wanê dîtir de me behsî evê çendê ya kirî. Me gotê rêja hawşêwebûna du sêgoşa û rêja du çêwît wan hindiyê kin. Ema rêja hawşêwebûnê du sêgoşa gel rêja rûberê wan du sêgoşa çawa ye? Ev e ciyawaziya nabeynê de hey. Kîş mezintir e, rûber mezintir e. Hêverê xwe dê rûber mezintir e ji rêja hawşêwebûnê. Yani rêja hawşêwebûna du sêgoşa biçûktir e ji rêja rûberê wan du sêgoşa. Vêrê de madem biçûktir e, rûber mezintir e, wata em dê evê 7 li ser 3 mezin keyn. Dê çawa mezin keyn? Em dê du ca keyn. Dê heftê du ca keyn û dê sêyê jî du ca keyn. Heger em heftê du ca keyn dê bîte heft du ca çend e yanî heft lêydanî heft dê bîte 49. Heger em sêyê jî du ca keyn dê bîte sê lêydanî sê dê bîte çend dê bîte neh. Heke em sehkeynê ni ser û jêrî kertî kurtkirin jî navbeyna wan danîne, hema di sehkeynê helbijartina helbijartina bî 49 li ser nehê ya hey, ji ber hindê helbijartina bî em dê helbijêrîn helbijartineka çawa ya dirist bo evê nimûneyê. Ev yasayên min bo te gotî, ev ronkirina min da te gelê qutabiyan vê tu bizanî. Her dema rêjeya hawşeyabûnê da te rûber ji te xwest ka rêja hawşeyabûnê çend e tu dê du cakey. Heftê du cakey dibêjî heft lêy danî heft 49. Sê lêy danî sê dibî te neh di sehkeyê 49 li ser nehê ya di nav helbijartina de hey. Belê qutabiyan helbijartina 43 pisyar dibêjite me pîvana her goşeyeka ji nav de du 18 layê rêy de bîne derê. Pîvana çî her goşeyeka ji nav de. Qutabiyên delal. Vêrê de madem gote te pîvana her goşeyeka ji nav de êkem tişt vê tu biçûyî sercemê bînîye derê heta tu bişê pîvana her goşeyekê bizanî. Baş e yasa sercemê goşeyên ji nav de dibête me çi ye? 180 pile lêdanî non lêderkirinî du. Sercemê goşeyên ji nav de ev e me kurtiya wê çêkir qutabiyan vêrê de. Yeksana 180 lêdanî ev none çi ye jimara layan e. Ev e çend laye? 18 laye. Em dê hejdê lêderkirinî du keyn dê derkevît 16. Paşê em dê vê hejdê lêdanî şazdê keyn. Eger em bînine pêş çav vêrê de gelê qutabiyan de hemî derkevît aha vî şêwazî. Piştî em hejdê lêdanî şazdê dikeyn sercem dê derkevî çend? Dê derkevî 2880. Ev e vê gavê bes me sercemê îna ye derê. Şinî em dê êne çî daxwaza pisyarê çi ye? Ew e bêjte me pîvana her goşeyeka ji nav de bîne derê. Yasa pîvana her goşeyeka ji nav de bêjte me çi ye? Yeksan e. Sercemê goşeyên ji nav de dabeşî non. Ê ev e sercem me îna derê, sercem 2280 ye. Û nona me çendî? Pisyarê de gotbî non çend e jimara laya 18 bî. Wata vê gavê em dê 2880 dabeşî heştê keyn û encamê me çend derkevt? Ew dê bîte pîvana her goşeyekê. Ê sehkenî gelê qutabiya pîvana her goşeyekê derkevt çend? Derkevt 160 pile. Piştî kengî? Piştî me sercem înaye derê û piştî hingî pîvana her goşeyekê bi rêka vê yasayê sercemê goşeyên ji nav de dabeşî non. Sercem me 2880 îna vî derê û jimara laya jî 18 bî derkevt çend? Derkevt 160 pile. Heke em çîne serê sehkenê helbijartina dî di vêrê de 160 pile ye. Aha di vêrê de em dê helbijartina dî helbijêrîn. Belê qutabiyên hêja heke em sehkenê pisyara 45ê pisyar dibêjite me bihayê sîn di çend layê beramber de bîne derê. Heke em sehkenê qutabiyan ev şêwê me hey me hemî goşeyê tê ev du sîn ev şeş sîn çar sîn çar sîn vêrê de erê ev goşê dayne me ev e goşê ji nav de ne yan yê ji derve ne nexêr yê çawanê ne yê ji derve ne. Ji ber hindê em dê yên çîn sehkeynê me yasayeka hey em bêjinê sercemê goşeyên ji derve di çend layekê kod de. Qutabiyên delal yasa çi dibêjite me? Dibêjite me sercemê goşeyên ji derve yeksan e bi 360 pile me li vêrê de nenivîsiye me ya ji bîr kirî li vêrê de tişê bi xwe lê zêde key sercemê goşeyên ji derve yasa wê pertûka hewe de hey mamostayê heweyê hêjayê bû hewe gotî yeksan e bi 360 pile. Ew sercem behsî çi diket? Behsî komkirina ha evan e hemiya tê di van goşa. Şeş sîn, du sîn, çar sîn gel her wasa gel vê çar sînê. Ew hemî me înan li vêrê nivîsîn ev e sercem e. Yeksan e bi çi? Yeksan e bi 360 pile. Piştî gelê qutabiyan me ev sîne hemî gelê de kom kirîn bo me derkeft 16 sîn. Paşê qutabiyan vêrê de bihayê sîn ji me divêt. Pêdivî ye ew jimara gel sînê de biçît. Dê çawa çît? Pêdivî ye her du la em dabeşî 16 bikin. 16 sîn dabeşî 16 keyn. Her wesa 360 jî dê dabeşî 16 keyn. Qutabiyan vêrê de ji bîr nekey. Nerabe her du la dabeşî 16 sînê bike sînê jî bike gel da dê şol xelet bît. Wê gavê dê sîn jî gel sînê kurd bît. Dê dabeşî wê jimarê key ewal pêşiya sînê. 16 ye her du la dê dabeşî 16 key. Vêrê de heke em seh keynê ev 16 dê gel 16 de çît. Dê mîn teve sîna bi tenê. Paşê heker vê gavê em 360 dabeşî 16 keyn dê derkevît 22.5. Ev e heman nimûneya perta ku hewe de ev pisyara taqîkirina niştîmanî yê hatî. Wata di vêrê de bihayê sînê derkev çend? Derkev 22.5. Kengî piştî em van goşa hemiya kom keyn û em yeksan kin 360 pile ku ev e yasayê heke te yasa ji ber nebît tu neşî bihayê sînê bîniye derê. Piştî me goşa hemî kom kirin derkeftin 16 sîn. Her du la me dabeşî 16 kir. 16 gel 16 çû. 360 jî me dabeşî 16 kir. Bihayê sîn derkeft 22.5. Pisyara 48 qutabiyên hêja pisyar bêjî dirêjiya layekê çargûşeyekê bîne der wata heker me vê gavê çargûşeyek hebît bi şêwazî heve çargûşe. Bo nimûne bêjte me dirêjiya a vî layê bîne derê. Wanê çargûşe her çar layê tê hindî yekin. Dirêjiya layekê bîne derê. Kengî heke rûberê wê 175 metrên du ca bît. Qutabiyên hêja êkem tişt vêrê de ev her girêdayî babetê beşê pêncê ye. Vêrê de qutabiyan vê tu rûberê çargûşê bizanî. Rûberê çargûşê yasayê dibêjite me la du ca. La du ca. Ê di vêrê de rûberê çargûşê de me dibêjite me heke rûberê wê 175 bît. Wata cihê rûberê çargûşê em dê 175ê danîn. Vêrê de yeksan e la du ca me wekî wê îna xwarê. Qutabiyên hêja heta em ducayiya tiştekî radikeyn me ducayî nevêt la me layê ducakirî nevêt me heme me layê bi tenê divêt. Wata di vêrê de me bes bi tenê la divêt, dirêjiya la divêt. Pêdiviya ev ducayiya biçît. Heta ev ducayiya biçît ew ê jimara dîtir em dê regî bo wergirîn. Regê 175ê em dê wergirîn ka çend e. Piştengî gelê qutabiyan heke em seh keynê regê 175ê di nav hilbijartina de aya regê 175ê heye me nîne. Wata wê di vêrê de ew e divê tu evê regê 175ê kurd bikey sade bikey. Di beşê êkê de te gelek birêt regî wergirtin û sadekirina kurdkirina wan te ya wergirtî. Vêrê de gelê qutabiyan em dê du jimara lê den ku me derkevît 175 êk ji wan du caya temamî ti regê xwe hebît. Eger em 25ê lê danî 70 bikin dê derkevît 175. Vêrê de qutabiyan regê 25ê çend e? 5 e. Ev regê 70 jî 70 regê xwe neda min dê min de bin regî ve. Wata ev laya bi me derkeft çend? Derkeft 5 regî 7. Heke em çîne serî sehkeynê hilbijartina sî heve me hey 5 regî 7. Ev e me kurtiya wê gelê qutabiya çêkir. Heker te nezanî gelê qutabiyan kurtkirina 175ê çêkey. Dê heman nava ev jimara te ji bin regê îne derê berê xwe bidê. Ev pênce di bin regê çend bî 25 bî. 25ê lê danî sê bike na derkevî 175. Ev pênce di bin regê ve 25 bî yanî ev pênce regê çi jimara hatiye ji derveyê 25ê. 25ê lê danî pêncê bike na derkevî 175. Bes heke li vêrê de ev pênce ya ji bin regê hatî û regê 25 bî heke em pavê ne di bin regê ve ku gel heftê lê deyn dibîte 25 lê danî heft 25 lê danî heft. Dibîte 175. Di wî demî de gelê qutabiya tişê vê rêkê de encamê bîniye der. Belê qutabiyên hêja di vê rê de dîmahîk nimûne em dê bo hevên hêja diyar keyn deyne rûn kirin. Pisyar vê rê bêjte me baw bo komela pêdayiyan komela ku pêdayiya da me eva li pêş çavê hevên hêja bêjte me bavê vê komelê bîne derê. Qutabiyên hêja hilbijartin bêjtê heft û her wesa hilbijartina bî heşt e ya sî neh e ya dî jî dibêjte te hemî bersiv dirust in. Da yekem tişt em bênê gelê qutabiyan. Heke em sehkeyne di nav komelê de gelê qutabiyan em dê sehkeynê ka neh çend cara hatiye dubare kirin. Sehkeynê ev e yek, ev e du. Temam e? Dirust e. Em dê sehkeynê ka heft çend cara hatiye dubare kirin. Ev e carek, ev e du. Dê sehkeynê gelê qutabiyan ka heşt çend cara hatiye dubare kirin. Ev e yek, ev e du. Heke em sehkeynê qutabiyan neh çend cara hatiye dubare kirin, du cara. Heft çend cara hatiye dubare kirin, ew jî du cara. Heşt çend cara hatiye dubare kirin, ew jî du cara. Wata bavê vê komela pêdayiyan dibîte çî? Dibîte heft û heşt û neh. Wata bersiva dî bersiva dî bêjte me hemî bersiv dirust in. Aha wê demê de em dê dî hilbijêrîn. Heger tu hilbijartina eyb hilbijêrî ku tu bêjî bavê vê komalê dibîte heft, nexê dibîte çî? Dibîte heft û heşt û neh. Manê bav bêjte me ew biha ye yan ew biha ne ew ê pitirtirîn dubarebûn komela pêdayiya de hebî. Di vê rê de gelê qutabiyan kîşk ji van her sê evên me destnîşan kirî yan kîşk bihayê di vê rê de pitir ji hemiya dubarebûn heye, çiya ji hemiya pitir nîne. Hê heft û heşt û neha her sê bihaya du cara hindî yek yên dubare bû. Ji ber hindê bavê vê komala pêdayiyan dibîte çî? Dibîte heft û heşt û neh û di vî demî de tu dibêjî bersiva dî ya dirust e ku çi dibêjî? Bîşte te hemî bersiv dirust in. Agehdarî evan pisyarêt wisa dibin. Çunkî baw bêjte me bo komela ku pêdayiya çêdibît bihayek bît. Çêdibît pitir bît pitir bît ji bihayekî û çêdibît baw di komela pêdayiya jî de nebît. Belê qutabiyên hêja li vêrê em gehiştine dîmahîka evê vîdeoyê. Hêviye bibite cihê mifa wergirtinê bo heveyên hêja û herwesa me ji duayên xwe bêbehr neken. Qutabiyên delal heta ema hîno vîdeoyeka dîtir û waneyeka dîtir, babetekê dîtir her serkeftî bin.